Gelê guhdarên delal silav û rêz. Demên lêkera em bi dawî bûn di wana borî de me ji wer gotibû û ev di heftî me wan jî rêzgar nekiribûn yan bi kar nanîbûn ji bo taybetmendiyên min hebûn. Em ê berdewam bin di lêkeran. Lêker û arkê lêkeran. Lêker lêkerên alîkar. Lêkerên alîkar ev lêker digel erka xwe ya bengehîn bi erkên din jî radibin. Di kurmancî de hinek lêkerên alîkar jî ev in. Em ê hinek lêkera bijimêrin di zimanê kurmancî de. Lêkera bûn û kirin û dan û hatin û lêkera karîn an şiyan. Lêkera wateya karîn û şiyan yek e. Bi wata xwe erebî tê istata'a ew qudra yeqder. Lêkera viyan û xwestin ew her du jî bi têgeha xwe ya hemwatê xwe yek in. Wêrîn filankes wêre filankes newêre. Wêrîn, xistin, girtin û xwarin. Çend lêkerin ev hinek ji wan lêkerin alîkar. Bûn, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh. 12 lêkerin di do ji wa hemwatenê yan têgehê wa yek watenê. Evana lêkerin alîkar in. Em ê diwaneyên bê de ya di vê wanê de wa şilove bikin hinek ji wan ne bi hemiyan. Ev lêker ji du cûran e. Du cûran e an jî ji du berên lêkerîn in. Yanî du şaxê wa hene, du cûrê wa hene, cuda ne ji hev. Yek lêkerên sazbar yan rêzdar ji rêgezan yan ji rêza xwe der ji rêza lêkeriyê dernakevin li gor rêzmanê. Ya didwa lêkerên nesazbar yan rêzder. Li vir rêzdar yanî di hundirê di rêzmanî lê tê kiraskirin. Li vir ji rêzmaniyê derdikeve, ji xeta rêzmaniyê derdikeve rêzder. Ev rêzdar e, ev rêzder e. Cidwebûn di orta her duwa de heye. Yanî sazbar e an rêzdar e û ne sazbar yan rêzder. Her du wateyê din. Lêkerên sazbar. Em ê dest li viya yekê bikin lêkerên sazbar. Lêkerên sazbar û wana me bê lêkerên nesazbar yan rêkerên rêzder. Em ê berdewam bikin. Yên pêkhatî ê sade me zanî em zanin rêzikin wana çilo çê dibin ê pêkhatî û hevdûdanî û bi wêjeyên lêkerî, bêwêjeyên lêkerî. Hinek wê pirsin bêwêjeyên lêkerî çi ye? Em dibêjin eşşibhil fi'l ew eşbah el ef'al. Eşbah el ef'al. Yani şibh el fi'l. Ne lêkere belê wêjeyên lêkerî ne. Li gorî hêmana xwe ya lêkerî ya sade heke gerguhêz be an jî ne gerguhêz be yanî tê. Per be yan tê neper be jî ew li gorî rêzikên kişandin û kesandina lêkeran yên sade tên kesandin û kişandin. Kişandin me got wata wê ya tewandin e û kesandin li gor kesan ez, tu, ew, ev ê yekjimar in, Em, hûn, ew ê pirjimar. Ev kesandin e û kêşandin, tewandin e li gor rêzikên lêkerî. Em ê mînakê bînin. Rader a pêkhatî hilgirtin. Hilgirtin, ji girtinê. Gerguhêz girtin. Min çûk girt. Li vê dirê daçik tê tune yê zen em karin bêjin evaya gerguhêz e. Ne gerguhêz ketin ez ji ban ketim. Li vir ji daçik ketiyê de bû ne gerguhêz. Ji ketinê daketin. Em ê dem bi dem min gidmer bihorîne, li ve herdu lêkera bi kar bînin de em binerin çi cidwebûn heye û çi cidwebûn tune ye. Me got, rader, hilgirtin, hil pêrkîti yan pêşgir e û girtin rader e, radera lêkerî ye. Ya din ketin me got lêkera sade ne evana, ketin rader e û da pêşgir e û ketin ji xwe dimîne ketin. Bû hilgirtin a gerguhêz û daketin a negerguhêz. Em ê dema bûriya têdeyî. Me got demê bûrî şeş in, di demê ê niha ne, dema wê bê yek e û raweya fermanî. Em ê binerin bê her kê çawa dibe. Bûriya têdeyî. Min barê xwe hilgirt. Li vir min di dema borî de yê a gerguhêz, a ne gerguhêz ez ji ban ketim. Li vir ez e, ne min, ez e. Ji ban ketim. Daketim. Ez ji ban daketim. Boriya dûdar. Boriya dûdar. Min barê xwe hilgirte berdewamî tê de yî. A lê zêde bû. Li vê dirê a dûdar. Ez ji ban daketima. Bû yî. Ez daketime û ew daketin heta niha yî. Ya sisiya boriya berdest me got di dikeviyê de. Min barê xwe hil digirt di ketiyê. Ket navbera rayeka dema borî û pêşgirê. Hil girt. Li vir ez ji ban da diketim. Da diketim. Ket ew jî navbera pêşgirê û navbera rayeka dema borî. Em ê yan çara. Ber desta domdar. Nîşana domdariyê me got ay. Min barê xwe hildigirte. Min ez ji ban diketime. Ez ketime, çûyî. Bes berdewamî tê heye. Em ê bên boriya berdestî bila nî. Bila dikeve pêşiyê û tîpa bê li vir tê rehiştin. Me digot dikeve berî rayeka dema borî a sade. Me yê gotiba bila ez bela min bigirte. Bela min girtiba. Bela min bigirta. Li vir dibe çi? Li vir bi tê hilanîn û hil pêşgir şûna wê digire. Pêşgir hil şûna wê digire. Dibe çi? Dibe bila min barê xwe hilgirtama. Hilgirtama. Me got nîşanke ya paşinga kesane a pişt rayekê xwe pêv digire di dema bilanî de û hekînî de a ma ez û a ye a yî tu û a ye û i ne hûn. A ne hûn. Em ê bên ya şeşa hekînî. Bila ya bila min barê ba bila min dê barê xwe hilgirtibama hilgirtama. Bi têhlanî hilbigirtibama bi têhlanî li vir dibe di di ahekînî de dikeve pişt pişt kirde de ez dikeve pişt ez. Ahekînî bila ez dê ye ez dê barê xwe hilgirtama. Li vê dirê ez dê ji ban daketama. Ez ji ber daketama hekînî. Bira ez daketiba me yê dîtiba bê çi bûba. Ev a hekînî ye. Ana em ê bên dema niha, dema niha ya pêşgerî. Pêşgerî ez barê xwe hildigirim. Me got emraza wê di dikeve pêşiya ra pêşiya rayeke dema niha. Ez ji ban de dikevim. Di. Di dikeve pêşiya rayekê û pişt pêşgirê. Di her duwa de jî. Eger guhêz û neger guhêz jî. Ya di duwa nihaya domdar. Ez ez barê xwe hildigirime. A berdewamî ye. A aya berdewamî ye ket dawî. Li vê dirê ez ji ban dadikevime. Em ê bên raweya fermanî, me got raweya fermanî di kurmancî de hew kesê dudiyan ya yekjimar û pirjimar, kesê dudiyan ê yekjimar tu yî û ê pirjimar hûn in. Li vê dirê ji dêla ez ê ne dema bê berî a fermaniyê, a fermanî ev e, Tu hilgire. Hûn hilgirin. Ê in. Hilgirin. Ji pirjimarê re. Ya fermanî tu ji ban dakeve. Hûn ji ban dakevin. Ji pirjimarê re. Em ê bên dema bê, dema bê ez ê Yan ez dê. Wextê ez zê ez bin nivîsandina wê bi hev re tê. Wextê ez bêyî ê dê ji dêla ê vi deynim, nivîsandin cude dibin ji hev de her du. Dibe ez dê barê xwe hilgirim. Ez zê yan ez dê ji ban dakevim. Li vê dirê me nerî ti guhertin neketiye hew dikevin navbera rayeka demê de û navbera. Ew emrazên demkî û dikeve navbera pêşgirê. Em çi dibînin di vir de? Yek, Berlêker bi winda dibe di demên bilanî, dema bilanî, kanî ev dema bilanî ya pênca dema bilanî û dema wê bê ya mendî û dema bûriya berdestî bilanî, dema bûriya berdestî bilanî ev e ya pêncayê û dema bilanî a niha jî heye me li vir bi kar nanîye û raweya fermanî, raweya fermanî ev e ya fermanî. Em dirin di va gişa de emraza bê winda dibe û bi kar nayê. Di lêkerên pêkhatî de hevdûdanî û bêwêjên lêkerî yanî eşbah el ef'al bi wata xwe ya erebî tê de jê re ji rêzika lêkerên sade derdikeve. Ev ji rêzika lêkerên sade derdikeve çengî gi pêşgir pê venê yan qertaf bi wa ve girêdayî ne. Rêzika xwe yî taybet dibin. Qaîda xwe yî taybet ev rêzikên ana gi me dan xuya kirin dibin. Ya duyemîn, berlêker di û emraza nayîniyê dikevin navbera pêrkîtê û lêkera sade de. Wek gi me da xuya kirin, dikeve navbera pêrkît û lêkera sadê de emraza de. Ez hil digirim, mînak. Ez hil digirim, ez dinerim di ket navbera pêşgirê û lêkerê emraza di ket navbera her du wate. Û nayînî jî wek wê, ez hil nagirim. Ez dadikevim. Ez danakevim. Da dikeve pêşiyê, piştre emraza nayîniyê, piştre lêker. Dûr, kesandina lêkerên hevdûdanî û bêwejên lêkerî di raweya raderî de û cîbwarî. Hinek wê bipirsin cîbwarî çi ye? Cîbwarî bi wata xwe yî erebî tê ismil mef'ûl. Yanî wek ez dibê yetlub metlûb. Xwar xwarî. Çawa çêdibe? Ji xwarin. Xwa. Arin. Ê inna dawî zêra hêjmê de vavêjin û î bi dawiya wê vekin dibe xwarî. Xwarî. Me da xuya kirin. Ev cîbwarî di navdêre cîbwarî. Dibe navdêre navdêr kar bûye û dawî bûye û nehatî naskirin kî ev kar vî karî rabûye. Yanî bi wata xwe yê erebî ismil mef'ûl mebnî lil mechûl tê. Cîbwarî jêr tê gotin. Û raderî me got il ismil fi'l. Di kesandina lêkerên hevdûdanî û bêwêjên lêkerî di raweya raderî û cîbwarî de bi hev re tên nivîsandin. Ji hev cuda nabin. Em ê anha mînaka bînin. Mînak. Rader. Avdan. Avdan yek gotine bi hev tê girêdan, av û dan. Li hev kirin. Tesaluh. Li hev kirin. Tewafuq. Li hev kirin. Yek peyv e. Bi hev re tê nivîsandin. Daxwastin. Daxwastin. Rahiştin. Yek nivîsandin. Di cîbwarî de av dayî. Me rahişt ên me î xistiye. Av dayî. Li hev kirî. Me rahişt ê ên me î danî şûna wê. Daxistî. Rahiştî. Ji rahiştin. Ev cîbwarî ye, ismil mef'ûl. Lê di kesandinê de tê tenê di kesandinê de tenê hîmê lêkerî tê kesandin. Hîmê lêkerî tenê tên kesandin. Hîmanên ne lêkerî jî cih de tên nivîsandin. Mînak, nêmûne, bi hev girtin, em bi hev bi hev li vê dirê hev ketin me daniyê. Em bi hev ketin, bi hev ketin. Bi hev girtin wê bibe me li hev girt, ket. Em li hev ketin. Em li hev ketin. Li vê dirê ji bîr kirin. Memo ti car Zînê ji bîr nekirî. Vî rengî yan Memo ti car Zînê ji bîra xwe nekirî. Li vir xwe lê zêde bû, ji hev cude bûn, ji bîra xwe nekirî. Li gor cihê wêne di hevokê de yan bi hev tê girêdan yan cude dibe ji hev. Ev wana me îro bû. Ez hêvîdar im ku we sûdek jê hilanî û we fêdak jê anî. Anha ev ê sazber bû. Em ê wana bê ê rêzder yanî ne Rêzdar ê rêzdar em ê bidin xuyakirin û lêkera bûnê û kirinê em ê dest pê bikin. Silav û rêz ji we re heta wanak din bimînin di xweşiyê de.